مخاپی برا پەیڕەندێ دونیا وەسار خەمەلنۆ دێشتۆ وارونما ماهۆ بیڤلا ژون کۆتمیرما ئاخ دونیایê bi emir sîsperek doma Tamê dunya zav kota zerrêma şoreş xeftîn tihûn hela hayena çi mir nibin pênî di her gena ax dunyayê bi halî virêj zerrêma Emir vêren ser bi ser tihûn kelekan Dêştê dunya rinda sura beleka Feqîr tarî û tenga ti zav niheqa Ax dunyayê maser bargalî û pêlîka Pê gul çolêbûn xwe virazena Qelê palî ra çimê murad vênena Dewên mek dunya ti mirkî yekena Ax dunyayê bi zav karî û vîarnê ço êr westû nibena Gena emir yikena pîr û kal Bend çotmîne lê nişk berspal Nûnakî ser pênî dike rê û sal Ax dunyayê munkir a persin sîr ra hetûn sual Zafînna dunya çi diqedêna Pênî dengazê xwe têsa lexna Fîreze zav bû rewen sê vir nibena Ax dunyayê timar cilasiyê berdena Nercên mal dunya yo wîskirê bê meşk Nûweta sed tipaw lewê bûn û keşk Der nîv atiş nîye pê qelem nîye pê eşq Ax dunyayê bi ser nimûnen nîye ware nîye koşk Dehê bûniyên birariyên çi bajar bê xirabê Sonikê dunya nîye walê min nîye mîrê Rê ardonit zav xapênê tonîk xwe hesnê Ax dunyayê bi zav keyfî ran Ti kês bîhar û namusê